ببوونەیە سێمین ساڵڤەگەرە کارەسات و کۆنتڕۆلکردنا تورکیە و گروپên Sûriyeyên çekdar yên ser bi hikûmeta Sûriyeyê demkî ve û Tirkiye piştevaniya wan dike ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê re. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek derxist. Tê de tekezî li ser berdewamiya şermezarkirina binpêkirinên di der mafê gelê Kurd de li Efrînê têne encamdan kir. Daxwaza rawestandina wan binpêkirinan li civaka navdewletî û rêxistinên mirovî û mafnas û rêxistin û desteyên netewên yekgirtî kir ji Tirkiye daxwaz kir bi berpirsayetiya xwe li Efrînê rabe. Wan grûpan ji deverên nişteceh li Efrînê û gund û bajarokên bi ser ve derxîne û rêveberiya Efrînê jî radestî xelk û xwedanê wê yê resam dike. Di daxuyaniyekê de Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê 18 Adara 2021 bibûneya sêyemîn salvegera karesat û kontrolkirina Tirkiye grûpên Sûriyeyên çekdar yên bi ser ve ji Efrînê re derxist. Kopiyek jê gihîştiye berdestê Rêbaz News wiha hatiye. Di roja 18 Adarê de 3 sal li ser karesat û kontrolkirina Tirkiye grûpên Sûriyeyên çekdar ji devera Efrîna Kurdî re derbas dibin ku kontrolkirina xwe bi giştî li ser bajar û bajarok û gundên bi ser Efrînê ve sepand. Di encamê de azarên xelkê wê bêhtir kirin û zarên wê yên resen û mal û milkên wan rastî binpêkirin û tewanên rojan tên ji kuştin, eşkence, revandin, dizî û sifkatiyê dibin gefan de û desteserkirina mal û milkên taybet têkdana zeviyên zeytûnan ji navbirina cihên giştî û xirakirin û talankirina cihên çand û şûnwarî ku nîşana dîrok û reseniya xelkê deverê ne. Hevdemî bicekirina malbatên koçdeverên şerê çekdarî li bajarên Sûriyeyên cuda cuda derbider û koçberkirî dişûna dubare vegerandina xelkê Efrînê yên ku jê derbider bûn û ji ber operasyonên leşkerî hatî koçberkirin bo Efrînê. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniya xwe de serbar kir ku ew yek tev jî bi armanca rêkara guhartineka demografî armanca hebûna Kurdî li Efrînê tê encamdan. Tevlî ku ew tawan û binpêkirinên hin grûpên çekdar dikin ji aliyê rêxistinên mirovî û mafnas yên navdewletî ve bilgekirîne û rapor derbarî wan de hatina belavkirin û berpirsayetiya aliyê bikar êner tekez dikin. Ew binpêkirinên xuya û berçav ji peyman û prensîpên netewên yekgirtî û zagona navdewletî re destnîşan kirîne. Lê hin jî êş û azarên xelkê Efrînê berdewam in û ji ber binpêkirinên rojane aloz û xirabtir dibin. Di dawiya daxuyaniya xwe de Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê daxwaz ji Îtîlafa Niştimaniya Opozisyona Sûriyê kir pabendiyê bêcîbicîkirina rêkeftina li gel Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê derbarê kar li ser rawestandina binpêkirinan li Efrînê û vegerandina xelkê wê yên koçberkirî bo mal û milkê wan bike. Herwiha enekesê daxwaz ji welatên sponser ji proseya siyasî re di serî de Amerîka û Rûsya ji bo lezêd ektîvkirina rêya Cenêfê û biryara navdewletî 2254 ker da ku çareseriyeke giştî ji krîza Sûriyê re bibînin ku garantiya avakirina Sûriyayeka demokrat pirnete û yekgirtî bike. Destûra wê biryar û danpêdanê bi mafê netewiyê gelê Kurd û hemî pêkhateyên netewên din bike. Ji bo Rêbaz News, Elî Umar.